Îro em carekê din dibînin di vê demê de, di va pêvajoyan de tevayî hêzên siyasî li Başûrê Kurdistanê û taybet em vê di şexsî Serok Mesûd Barzanî de dibînin. Em vê germbûnê careke din di vê pêvajoyê de di vê germbûnê, vê nêzikbûnê, vê xasekê em dibînin çi di Pêvajo çi pêşgirt pêşgirtin yani pêşgirtiya ku ji pêvajoya aştî kir li Bakurê Kurdistanê tê meşandin çi di vê alî de çi di pêvajoya diyalogê ku li Rojavayê Kurdistanê tê meşandin û çi jî di mijara yekitiya hêzê Kurdan a ku li Rojavayê Kurdistanê hate kirin ku tê de rolekî xwe girîng hebû. Ji bo vê em hêvî dikin û em bawer in ku ev pêşgiriya di va dema pêşê me de daha xurttir were dewam kirin.